Bismillahirrahmanirrahim. Li herema me du heval hebûn. Wextê zewcandina wan hatibû. Her yekî ji xwe re li gor dilê xwe keçek dît. Lê mixabin îmkanên her du hevalan jî gelek kêm bûn. Nikarbûn li gor adetên gel mesref bikin. Yekî ji wan got, ez mecbûr im li gor urf û adet bizewcim. Ez ê bi awayekî pere peyda bikim. Yedin jî got, nexêr. Ez ne mecbûr im. Ez wek te nakim. Ez ê li gor îmkanên xwe bizewcim. Xwe naxim bin deynan û pêşeroja xwe îpotek nakim. Dema derfet çêbin, ez ê pêdiviyên xwe hêdî hêdî bikirim. Axir her du jî li gor nêrîna xwe zewcîn. Her du jî bûn zava û ji zavetiya wan tiştek kêm nebû. Yê pêşî dibin barê deynan de pelixî. Ji ber vê yekê aramî di mal de jî nema. Hevalê ku li gor nêrîna xwe zewicî ji bilî eşyayên sereke tiştek nestand. Goh neda gotinên xelkê. Ji xwe bi nêrîna wî qîmetê qal û qîlan tune bû. Serê xwe bi gotinên xelkê nedêşand. Û jê tiştek qet kêm nebû. Hêdî hêdî tiştên nû jî ji xwe re standin, bi aramî jiyana xwe borandin. Erê di vê zamanê de ji bo xort û keçên bizewcin re pirsgirêkên herî mezin aborî, mesrefên zêde û adetên xeyrî axlaqî û îslamî ne. Jiban ji ber van pirsgirêkan zaf ji wan nikarin bigîjin miradê xwe. Fuhşiyatî zêde dibe. Ji ber daxwazên keçan yên zêde aramî ji malê derdikeve û bihuşta dinyayê dibe wek dojeh. Di dawiyê de malbat jî belawela dibe. Ji bo keç û xortan gotina dawî, wextê we yek qenc û li gor dilê xwe dît, ji dest nefiltînin. Ne hewce ye ku hûn dewlemend bin, koneka hûn serê xwe bixîne, ku pînekirî be jî cilên hûn li xwe bikin û şîva êvarê hebe bes e. Bila li gor dilê we be, tu qîmetê tiştên din tune ye. Balgîvê we ji kevir û cilên we pînekirî be jî